Serokê Amerîka Barack Obama biryara girtina girtîgeha Guantanamoyê da. Barack Obama vê hefteyê li Qesra Spî ev biryar anî ser ziman û dibêje divê ev girtîgeh bê girtin, çimku ev girtîgeh ewlekariya me ya netewî binpê dike. When it does not advance our security. Eger ew tişt ewlehiya me pêşve nebit, divê em riya wê biguherîn. Baş hatiye zanîn hebûna vê girtîgehê ne baş e ji bo berjewendiyên me, çimku hebûna wê rûmeta yasayên me dêxte binpê. Ev e ne ramanên min bi tenê ne, pispor û karbidestên leşkerî jî vê dibêjin. Hebûna vê di şerê terorîzmê de ne baş e çimku ev girtîgehe bo propaganda dijî me tête bikarînan. Plana girtina vê girtîgehê ji aliyê Wezareta Parastinê ve roja sêşemê re kiriye Kongresê. Obama dibêje wexta ez hatim ser karê her du partiya ji destek dan me bo girtina vê girtîgehê. Lê belê piştî demekê helwestên we hatin guhurtin. Keeping this facility open. Mana vê girtîgehê li dijî bihayên me ne. Me di cîhanê de biçûk dike. Her wek ku lekeyek li ser qanûnên me. Gelek aşkira ye, ev girtîgehe ewlekariya me ya netewî pêşve nabit. Pêwîst e em li ser aliyê rastê dîrokê bîn. Ez naxwazim vê problemê bo serokê nû bihêlim. Divê ev e niha bête çareserkirin. Çend senatorên komarî jî nerazîbûna xwe anîne ser ziman. Ev ew e ku ez çawa difikirim li ser plana Obama, ew e ku terorîsta dirêke Emrîka. Zanistiyê Zanîngeha Georgetown Gary Solis bawer dike ku ev biryar yê hin pirsgireka di qanûna bingehîn de çêke. Ev tam pirseke siyasî ye, kes hene dijberên îdara Obama ne. Ez bawer im Obama bi xwe jî dizane ku ew naxwazin beşdariya çi çalakiyan bikin ku di armanca wî de ne. Ew dê li dij pêşniyaran û bizavên Kongresî de rawistin. Senator Mitch McConnell ji vê plana Obama rexne dike. Em ê plana Serok Obama berçav bikin. Tevî ku ew di nav xwe de terorîstên tirsîdar tîne civata Emrîkî. Divê ku ew bizanibe nûnerê her du partiyan li Kongresê li dijî vê pêşniyazê ne. Nîqaşên li ser girtina girtîgeha Guantanamoyê dest pê kirin. Obama dixwaze pêşiya serokatiya wî dawî bibe vê girtîgehê bigire. Li aliyên din ji çend siyasetmedarên komarî dibêjin girtina vê girtîgehê bo ewlekariya Amerîka ne baş e. Mistefa Acar, Dengê Amerîka.